Merheba ji we re temaşevanê me yê rûmet. Bernama derbasbûyî da mijwara qala navroja dawetê û civata rûspîya kiribû. Niha jî di mala birazava de çi dibe ez ê ji we re bêjim. Ciwanê gund bi kêfxweşî û bi dilgermî di mala birazava de kom dibin. Govend digirin, dileyîzin. Nava xwe de galegal dikirin, henek dikirin û kulam digotin. Melê gund dikete hundir. Gişt bi hev re li ber mele radibûne piya. Mele diçû li jora odê de rûdinişt. Ewana jî li huzûra mele li ser çoka rûdiniştin. Mele destûra wan dida û rehet rûdiniştin. Xêncî mele ji kesî deng dernediket. Mele Ji wana re weaz dida û şîret li wana dikir. Çayê vedixwarin. Mele, zava, merivekî din bi birazava ve diçûne odekî dinê. Mele ji zava re digot, Min wekaleta mehrê ji xezûrê te girtiye, Xwedê aqûbeta we bi xêr ke. Zava destê mele maçî dikir û digot, Xwedê xêra te qebûl ke. Birazava û merfê din dibûne şahidê mehrê. Li wê derê mele mehra zava dibirre. Mele rê dikirin. Di nava xwe de weke tiyatroyê dadgahî saz dikirin. Yek ji wan dibû mîr. Du hewê wana jî dibûn cerdevan. Yekî diçû pêşberî mîr disekinî giliyê merfekî dinê dikir. Her du cerdewan wî merfê dianîn huzûra mîr. Gazî şahidê xwe dikirin. Ew meriv îfada xwe rind bida mîr ceza nedida wî. Ku rind neda mîr cezayê wî dibirî. Bi gorî cezayê wî An çend kîlo fêkî bû, an mirîşkek bû, an jî elokek bû. Piştî wî bûyerê ji bo zava bidizin di nava xwe de pîlan çêdikirin. Birazava merivekî serwext bûya, jêhatî bûya, nikaribûn zava bidiziyana. Ku birazava merivekî weke min ker û gêj bûya, bi awakî birazava dixapînin ji zava dûr dixin û zava didizin. Birazava serdehatvan rovî çend hew merfê dinê diketine nava gund mal bi mal digeriyan. Zava kijan malê de bidîtana serdehatvan xelata wana dida û zava dibirin mala birazava. Ku nikaribûyana zava bidiziyana Qutiya titûna zava an tizbiya zava an pêşgîra zava heta solê zava ji bo wê xelatê didizîn. Heta destê sibê kelecanekî mezin va şahiya cîvatê di mala birazava de berdewam dikir. Cîvat bela dibû, diçûne mala xwe. Birazava zava dibire mala wî. Gava zava dikete hundirê odê her du berbû li kêleka bûkê radibûn derdiketin. Heta wê demê her du berbû ji bûkê nediqetiyan. Hinek tiştê dinê jî heye ez nikarim ji we re bêjim. Çanda me di dawatê me yê berê de pir dewlemend bû. Min pênc bernama va Anî ziman. Hefta pêşiya me ez ê ji we re qala dawetê me yê niha bikim bi bernamekî va diqede. Van dawetê me yê hanê li hêla bajarê Kopê qewimiye. Êvara we bimîne xweş bi xatirê we.